قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى فاقرأ بها. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Gelê bisormana dibînîn Qur'an me dibite pêş hindek dîmena ku hindek dîmenin em neşên wan di serê xwe de wê nebikin yan jî hindek tişt bo me hêne gotin ku evan tişta çi zanîn neşêt bigehîte evan tişta. Êkê ji wan tişta gelê bisorman em sehkênê ku Rabbil Alemîn çiyaroka erd û esmana bo me vedigerîtin. Û bi me dibêjîtin berî van erd û esmana çi hebû di hebûnê de. Berî van erd û esmana û hesara û stêra Rabbil Alemîn çêketin, kî hebû di hebûnê de? Xeyrî Rabbil Alemîn Ezze we Cel û erşê wî û ew ava di bin erşî de. Ev çenda henê Rab, ev çenda henê hebû berî çêkirina erd û esmana. Eger em sehkeynê ramana erş ya bi sanayê em hemî zanê yanî bo nimûne erşê paşayekê, erşê melikekê yanî cihekê bilimî ku bi sebrîn te xwarê cida bî ji xelkî ku xelî bizanê te ve paşaya melik e. Ya rûna ji kira dibêjne vî erş. Her wisa gelê bi sulmana dema melika Sebe'ê ku ew jî Belqîs bû Dema Suleyman de'wa wê kirî ku bisilman bît û bisilman bû û îman înay û piştî hingî ku di erşê wê înin dema erşê melika Sebe'ê Belqîs dema erşê wê hatî û dema erşê wê înay milletê Suleyman gelek mendehoş bû wê çendê. Mendehoş bû bi erşê wê yanî tiştey bû ew neşand xeyala xwe da wê nebikin. Bi erşê çi yê çêkiriyekî. Erê po tu çi dibêjî bo erşê Rabbil Alemîn Ezze ve Cel û av binda biçîte xwarê. A rasta gelê bi sirmana Xwedê Teala bo me behsê qederê diketin. Ku Rabbil Alemîn qedera her çêkiriyekê ya danay berî çêkirina erd û esmana bi 50,000 salan. Herwasa bêguman em sehkeynê sal ew salên nû ke em tê de cî neştî wan salane ew salêt bo nimûne Rabbil Alemîn Ezze ve Cel behs kirî. Herwasa em sehkeynê erd û esman Rabbil Alemîn di şeş roja de çêkirin. Herwasa ne ew roj ewêt em hizir dikeyn ku wekî rojêd me. Belê pa hindek rojin Rabbil Alemîn Ezze ve Cel zanîtin. Çünkü Rabbil Alemin çi got? Huvellezî xeleqes semawati vel erda fî sitteti eyyami ve kâne arşuhu alel ma. Ku Rabbil Alemin Azze ve Cel erd û esman çi kirin di şeş roja de û herwesa erşê Rabbil Alemin jî kî ve ye? Ve kâne arşuhu alel ma. Erşê Rabbil Alemin jî Azze ve Cel li ser avê. Ev babetê tenê gelê bisurmana Ku em neşên van babeta serê xwe de û di xeyala xwe de wêne bikin ka çawanê ne û em çend hizira xwe bikin em nizanîn çawanê em nizanîn ka Rabbil Alemîn yê çawanê em nizanîn erşê wê çawanê em nizanîn ew av çend e şêwazê wê çend e berfirehiya wê çend e em nizanîn eger em xwe pastîn jî em neşên û ne ya dirust e jî em hizir tê de bikin. Ev ev çendahe mesela qederê û mesela erşê û mesela Xwedê û mesela çêkirina erd û esmana Ev hemî ji ber çi ye? Rabbil Alemin Azze ve Cel bêjtin liyebluwekum. Dema îmtihane biketin. Erê em dê bi vê çendê fitne çîn yan jê de serkevîn yan dê zanîn ev heqîqeteke ji def Rabbil Alemin Azze ve Cel û em dê îmanê pê înin em pisyarê zêde ser vê çendê nakin wekî ev rû ev rûke gelek kesa dê bînî bi fitne çûn vê çendê tê de ne serkeftîn ev îmtihana Rabbil Alemin Azze ve Cel êxistiye ber singê wan. Dê bi fitne çin dê hinde pisyarê zêde hedê xwe kin. Û xeyala wan neşê digehîte van tişta, dê bînin dê fitne çin û ev îmtihana Rabbil Alemîn Ezze ve Cel êxistiye ber singê wan neşiyan. Liyebluwekum eyyukum ehsenu emela. Kê ji me dê kar û kiryarê çak û baş ketin. Le în qulte innekum meb'ûthûne min ba'dil mewt. Ey Muhammed aleyhisselam eger tu bêjê van kesa ku hîn dê piştî mirinê dema hîn jiyan li ser riyê erdê û piştî hingî hîn mezin bûn û dê mirin dema hîn mirin û dê hîn sax bin eve piştî vê mirinê ew dê çi bêjin leyequlûne ellezîne keferû în hâzâ îlla sihrun mubîn. Eve çi bêjin dê bine îlla eve sêrbendiyeke eve dikin. Yani eve îmanê pê naînin. Ev îmtihana Rebbil Alemîn Eze ve êxistiye ber singê wan, ew tê de bi ser nakevin. Babetekî dî. Li serdemê Pêxemberî aleyhî selat we selam demê Pêxember aleyhî selat selam de'wa muşrika dikir Mekkehê ku bihên daxilê Îslamê bibin û Xwedê Teala bi tenê perêsin û ebdîniya sanema bihêlin, muşrika bi vê çendê gelek kerb ji Pêxemberî aleyhî selat we selam vebûn. Ew da çi ken? Ew da hindek tişta bêjne Pêxemberê aleyhî selat we selam, da dilê Pêxemberê aleyhî selat vê çendê êşînin û da hindek kiryara bêjne Pêxemberê aleyhî selam ku hêz û şiyana Pêxemberî da nebûn aleyhî selat we selam. Ev kese da çi bêjin? Da bêjne çawanê pêxemberek hatiye û Xwedê Teala hej vî pêxemberî diketin ku û hinartiye bo xelkekê pêxemberekê hejar e. War wasa ne cilik hene, ne malek heye, ne kenzek heye ku bûş esman hat bîte xar, yan jî ne çi melaîket gel da bihên û biçin û xizmeta wî bikin, erê çanê ev dê bîte pêxemberek? Bi van gotinên muşrika pêxember aleyhî selat weselam geley dilteng bû. War wasa dilê pêxemberê aleyhî selam vê çendê geley êşiya û bêzar bû. Rebbil alemîn ezze wecel ayet derheqê wan da îna xarê. Çi got? Felealleke tarikum ba'da ma yuha ileyk. Ey Muhammed aleyhi salatu vesselam Rabbil Alemin gote Pêxemberê aleyhi salatu vesselam hişyar bi welte nehêtin bi van axaftinêt kafir bêjne te ku hindekî ji dînî ji dest bidey û bihêlî. Ve daiqun bihi sadruk û dilê te bi vê çendê teng bîtin û bêhna te teng bîtin û dilê te bêşîn û nexweş bît ey yeqûlu ji ber vê kiryara ew dibêjin lewla unzile aleyhi kenzun ew caa me'ehu melek bêjne te dilê te ber vê çendê teng ku te hêz û şiyan ne vê çendê bikey ku te kenzeka mezin hebîtin ya hinde melaîket gel te de bihên û biçin bi van kirî axiftina evêd muşrik dibêjne te înnema ente nedîr ey Muhammed aleyhi selam bes tu înzarê dê diye van kesa. Bes dê tu van kesa hişyar key ji wê kufra ew diken. Wallahu ala kulli şey'i wekîl. Rabbil Alemin baş ser her tiştekî wekîl e. Rabbil Alemin azze ve cel harîkar e bo her kesekî de'wa heqê biketin. Vêca Rabbil Alemin bo harîkar bo Pêxemberê aleyhi salat ve selam ku bişêtin bi diristayî de'wê biketin û van muşrika hişyar biketin ji wê kufra ew diken. Ev ayeta hatiye xar derheqê çi dihate xar derheqê wê çendê dihate xar ku kafirên Qureyşiya gelek zerera Pêxemberê aleyhi salatu weselam kir. Nasihet bo me dê eve bîtin daiyên nûke evê dawêtên bo rêka heq dînê Îslamê bila bi hindekî axiftina bi hindek nexweşiya evê dewroberê wan gihîne evê dawê gel dadiketin bila bi wan axiftinê wan wel wî nehêtin Hindek tiştê dînî pişt de tê û bihêlîtin. Wekî ev rû dê gelek kesa bînîn du axiftina tehemilê naketin, bêhna xwe fire naketin, tehemila dil êşana xwe naketin, dê hindek tişta desta jê berdetin. Dê hindek tişta desta jê berdetin bila her Rabbil Alemîn emir pê kiribî, bila her Rabbil Alemîn Ezze ve Cel gotbît, bila her bibîte bê emrî. Vêca ev kesê tovê teqwa Rabbil Alemîn Ezze ve Cel bikin ka çawa ne kafirên Qureyşiya Pêxember aleyhi salatu weselam van axifina êşan û Rebbil Alemîn çi gote Pêxemberê aleyhi salatu weselam gotê ev axifina te ew bije wel te nehê tu hindekî ji dînî dest ji dest bidey û pişt deyê herwasa bes tu înzarê dideyê. Vêca ev kesê dawet ket bo rêka heq bila ew bes çi biketin xelkî hişyar biket weka dî hîdayeta destê Rebbil Alemîn de azze wecel. Em sehkê ne babetekî dî. Rabbil Alemin Azze ve Cel çi dibêjîtin? ذلك من أنباء القرى نقصها عليك منها قائم وحصيد. رب العالمين عز وجل بو پیغمبر عليه الصلاة والسلام گوت ku dê behsê hindek gunda ketin ewan gunda ewan xelkê wan gunda dema pêxember bût hatine hinartin wan hişyar bikin ji sanem perestiyê ku ew bihên Rabbil Alemîn Ezze ve Cel tenê perêsin û ebdîniya Rabbil Alemîn tenê bikin. Rabbil Alemîn gote Pêxemberê aleyhi selam dê gote qisetê divan bote vegerîn. Hindekê ji wan nîşanê wan li ser rî erdê may û hindek jî yê fena bûyîn û nemayne. Ve ma zalemnahum. Ser vê çendê Rabbil Alemîn zulm û zordarî di van kesa nekir. Belê pa çi bû welakîn zalemû enfusehum. Ewan zulm û zordarî li nefsa xwe kir çawanê. Xwedê Teala gelek çêrok di Qur'anê de bû me yê behs kirî. Çêrokên pêxembera, çêrokên milletên borî, çêrokên çerxên kevin. Xwedê Teala ji Adem aleyhisselam heta pêxemberê aleyhisselam aleyhissalatu vesselam bû me yê behs kirî. Rabbil Alemin çêroka hindek gunda û me vedigerîtin ku evan gunda. Eser û nîşanê wan yê ser erdê diyar kirî. Bo nimûne em seh keynê eger mirov biçîte Medînê an Mekkehê li başûrê biçîtin heta Tebûkê dê hindek çiya bînîtin ku ev çiya hemî di kolayê ne. Hemî çiya di kolayê ne eser û nîşanê wan ê di mayîn. Belê pa ew nemayîne. Ew jî qewmê Salih aleyhisselam. Ev ew bûn ku xwe difin bilind kir li ser şerîetê Îslamê. Li ser wê dawê ewa pêxember Salih aleyhisselam gel da kirî û barê bi Rebbil Alemîn azze ve cel neînay û gelê fexir xwe bir. Belê pa Rebbil Alemîn kirine nîşanek. Eferê wan mayn û ew jê fena bûyîn û nemayne. Herwesa Rebbil Alemîn behsê hindek qewmê dît ketin ku ev qewmê tenê ku binyatê wan ser rî erdî nemayne. Bûne qewmê Ad û Semûdiya. Rebbil Alemîn dema ew bi hîlak birîn binyatê wan li ser rî erdî nehêla. Xwedê Teala dadperwerî gel van kesa kir. Yani çawanê? Xwedê Teala pêxember bo hinartin. Herwasa ev pêxembera çend sala mane navwan da û dawet gel wan da kir Xwedê Teala bi tenê perêsin û ebdîniya çi salema nekin. Belê van axiftina wan ya berdewam eve bû da bêjne pêxemberên xwe ev ê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel bi wan hinartîn da bêjnê eger rast e ku îman pê neîna da bêne eger rast ev ezaba ew heq e bila bihêtin wan bi xwe dewa vê ezabê kir ku înzar jî darê eger hîn îmane neînin dê cizayê Rebbil Alemîn bo hewe hêtin ku evan îman neîna dema cizayê Rebbil Alemîn Ezze ve Cel hat jî eve da çiken di hewara xwe gehînina senemêt xwe da çend hewara xwe gehîne wan senema ewê wan îbadet bot kir belê pa Ew senemêt wan, ew xwedawendêt wan, eyêt wan bi xwe danay ku çi fayde li wan nekir demê ew keftîne di ber tengaviyê de. Bêje gelê bisurmana, bêt em çi bikeyn? Em teqwa Rebbil Alemîn Ezze we Cel bikeyn. Evêt he ku Rebbil Alemîn Ezze we Cel bi me behs kirî, xir bi me bibine pend û şîret em çi bikeyn? Bi diristahî ebdîniya Rebbil Alemîn Ezze we Cel bikeyn û herwesa wê bikeyn ewa Rebbil Alemîn Ezze we Cel ferman me kirî. والحمد لله رب العالمين. قصص روائعها يشع سناها طوبى لمن فهم المقاصد واستقى في قصة هي للمكارم تنتقى. فاقرأ بها.